Mexmûrê. Ji bernameya Rojeva Mexmûr dembaş guhdarên hêja. Em ê di vê bernameya xwe de polîtîkayên dorpêçê yên ku ji aliyê hikûmeta Iraqê ve her wiha PDK'ê ve li ser wargeha Mexmûrê tê meşandin bi mêvana xwe re binirxînin. Mêvanê bernameya me yê îro Hevseroka Dîwana Meclisa Gel a Wargeha Mexmûrê Nûdem Yaman e. Hûn bi xêr hatin bernameya me. Xêr be spas. Belê hevalên dem em dixwazin ji vê pirsê dest pê bikin. Polîtîkayên hikûmeta Iraqê û taybet ya PDK'ê li hemberî Wargeha Mexmûrê çawa ne hûn dikarin nêzîkatiyên wan li hemberî Wargeha Mexmûrê hinekî ji me re binirxînin? Belê eger wisa mirov temaşê wisa giştî dîroka wargehê û hatina wê ya wargehê ya di nava xaka Iraqê de bike, yanî ev dîrok dîrokekî wisa berê seh salan zêdetir diçe. Di wê demê de bi qebûlkirina hikûmeta Iraqê ya wê demê ku ev penaberên siyasî yên ku ji Bakurê Kurdistanê hatin ji bo xaka Iraqê hatiye qebûlkirin û di nav wargeha Şehîd Rustem Cûdî ya ku wek coğrafîk olarak li herêma Mexmûr Mûsilê bi cih bûne. Bêguman yanî weke Mexmûr bi hatina wê heta niha jî gelek polîtîkayên cuda cuda li ser wargehê hatiye meşandin. Hem ev çi aliyê hêzên hikûmeta Herêma Kurdistanê be hem jî çi aliyê wê Iraqê bi xwe jî be. Gelek polîtîka, gelek şer, gelek armancên cuda li ser wargehê hate meşandin. Belkî tê bîra hevalan jî di salên 2014 dema hatina DAIŞ'ê ya xaka Iraqê de wek wargeh stratejiya xwe ya girîng leyîstiye, rolekî girîng pê rabûn. Di wê demê de bi têkşikestina hêzên DAIŞ'ê ji aliyê gelê Mexmûrê ve Ji aliyê milîsên Mexmûrê taybet ev hêz hate şikênandin. Li gorî wê şehîd jî hate dayîn û birîndarên wargehê bi xwe jî çêbûn û heta ku gelek gundên xaka Iraqê jî hate parastin mesela ji aliyê hêzên Mexmûrê ve. Lê eger em temaşeyê polîtîka bikin bi rastî jî polîtîkayeke cuda li ser wargehê dihate meşandin heta niha jî. Gelek mesela cûrên êriş ser çêbûne, gelek cûrên xwestine ku wargeh bixibin bandora xwe de çêbûne, gelek cûrên cuda cuda yanî armancekê cuda ji bo vê wargehê jî hate meşandin ku heta roja me îro jî em hinek ji van polîtîkan jî dibînin yanî em pê re bi wê tengasiyên ku wargehê jiyan dikin re em rû bi rû jî dimînîn û heta roja me îro jî ev polîtîka jî wisa berdewam dike ser wargehê. Belê ji 2019 an ve PDK'ê rêgiriyekî ya ambargoyê li ser wargehê da meşandin. Li kêleka vê jî hikûmeta Iraqê niha heman polîtîkayê li ser wargehê dide meşandin. Nahêle xelkê wargehê biçe Bexda û cihên din. Hûn vê rêgiriyê çawa dinirxînin? Belê rast e yanî me govendî jî wisa di gotinên xwe de jî derbas kir. Yanî li kêlekekê hikûmeta Herêma Kurdistanê polîtîkayekê li ser wargehê dem meşandin, li kêleka din jî hikûmeta Iraqê ev demekê bi rastî jî zextê xwe her diçe ser wargehê zêdetir dike û jiyana wargehê tengasirtir dike. Yanî ev polîtîka mesela di 2019 dema ku mesela bi tevdîtinên ku bi Tirkiyeyê re hatine kirin ji aliyê hêzên Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve ev rêgirî li ser wargehê hate destpêkirin û weke ambargo mirov dikare bi nav bike. Yanî bi ti şêweyî nehêlan ku gelê wargehê derbazî nava xakên Herêma Kurdistanê bi taybet li bajarên Hewlêr, Zaxo, Duhokê û li kêleka wê mesela astengiyên ku ji bo xwendekarên zanîngehê li dar xistin wê demê û milê din nexweşên ku di rewşekî giran de ne jî nehêlan derbas bûn. Me dît ku di wê demê de gelek dayikên ducanî zarokên xwe jî winda kirin di vê demê de, di vê rêgirtinê de. Ji ber rêk nebû, nexweş nedikarîn derbazî nexweşxaneyên wan bajaran bibin. Yanî ev hemû mesela polîtîkayên ji aliyê dewleta Tirk ve ku dixwaze li ser wargehê bide meşandin, bi rêya van hêzan, bi rêya van dewletan tengasiyên ku li ser wargehê dan çêkirin hate dîtin. Eynî şêwe, eynî polîtîka, eynî şiklên ku em wê salê wek Mexmûr, wek gelê wargehê ku bi wê demê de rû bi rû man, em eynî şêwe jî mesela bi hikûmeta herêma bi taybet hikûmeta Iraqê re em wisa tengasiyan jiyan dikin. Taybet ev demeke ji aliyê hikûmetê ve. Nehiştine ku kelûpelên ku weke wargeh em ku mesela bikaribin ji xwe re avahiyek çêbikin, bikaribin wek beledî rêyekê bidin avakirin, bikaribin yanî wisa çi şêweyê ku aliyê înşaatê tiştên ku mesela bêjin malzemeyên ku ji bo ku bikaribin ji xwe re xaneyek jî çêbikin nehêlane ku derbazî wargeh be. Ev nîşaneyên diyar yên ku dewlet çi xwastine ji hikûmeta Iraqê wê li ser wargehê didin meşandin. Ev diyar bû bi hevdîtinên ku wê eynî rojê de hevdîtinên ku li bi dewleta Tirkiyê re hatî çêkirin eynî rojê polîtîkayekî wisa li ser wargehê dan nîşan dan, dan diyarkirin. Li milê din rêgiriyên ku niha nahêlin karkerên me biçin li herêmên weke Bexda û Iraqê kar bikin, bajarên wan cihan jî kar bikin dizivirînin. Yanî wisa dixwazin bi rêya ku yek deriyek jî wargehê maye ku bi rastî jî bikarin vê herêmê de jiyan bikin, bikaribin jiyana xwe debariya aborî bidin berdewamkirin, astengiyan dertêxin. Li kêlaka wê dîsa eynî şêweyî aliyê xwendinê de tu alîkariyekê ji hêla hikûmeta Iraqê ve nayê kirin, di aliyên tenduristiyê de wisa yanî wek wargeh, wek coğrafya wargehê jî yanî weke ku gelekî bi tena serê xwe li cihekê de jiyan dike. Bi rastî jî wisa ne. Yanî bi ti şêweyî ev hêzên Iraqê bi taybet de hikûmet wek dewlet xwedî derketineke li vê xakê, li vê gelê ku weke mêvanê xwe qebûl kiriye çênebûye. Heta niha jî li dijî wê jî hinek zoriyan ji me re derdixe. Lê heta niha wek gelê wargehê me ti şêweyî, ti zararekê me nehgihiştiye xaka Iraqê. Her tim mesela me hewl da xwe bi wan re bikin yek, bi wan re jiyan bikin wek mesela çawa ku wan mêvantiya me qebûl kirin me jî xwestiye ku xwedî li ser rêz bidîn vê yekê. Lê mixabin em dibînîn polîtîkayên ku mesela niha taybet li ser wargehê tiştê ku dixwazin li ser wargehê bidin meşandin diyar in. Yanî ti şêweyên mînak ev du sal in nasnameyê wargehê ser re çûne vê yekê çênekirine. Milê wê mesela xwestine astengên derbixin. Her şêweyê yanî eger ji wan jî were wê deriyê ku heye jî qepet bikin ji bo ev wargeh bi rastî jî yanî li îradeya xwe xwedê dernekeve. Mesela ji bo ku çok dayne li hemberî hikûmetê her şêweyên şer û polîtîka mesela em dibînî li ser vê wargehê dide meşandin. Belê te bi xwe jî di nava nirxandinên xwe de qala hem xwendinê hem ji kelûpelên ku nên di nava wargehê de kir. Yanî ev hem di aliyê nasname çêkirinê de hem jî di aliyê anîna kelûpelên di nava wargehê de hem jî di aliyê tenduristiyê de yanî rewşa wargehê bi xwe çi ne şîniyên wê bi xwe yanî di çi astê de ne rewşa ku mesela derdikeve holê. Gelê wargehê çi jiyan dike? Yanî bêguman mesela dema hatina wargehê de ev wargeh weke penaberên siyasî hatine. Yanî wek wargeh em ne ji ber birçan an jî ji ber rewşekî cuda ji warên xwe, ji xaka xwe em dûr ketin em hatine mesela vê xakê de em bi cih bûne. Ê mesela li gorî vê weke penaberên siyasî Em hatine qebûlkirin. Ev misal bi salan e wisa. Ê dema tu dibêjî penaberên siyasî bi taybet îrade tê bîra mirov. Gelekê xwedî îrade ye, gelekê xwedî sekn e, gelekê xwedî hêz e ku mesela bi xwe bi xwe dikare ji tunebûnê hebûnê bide avakirin ku ev nîşane di demên salên destpêkê de hatine vê wargehê de û lê coğrafya vê wargehê de coğrafyayeke ku wisa bû bi rastî jî bi erd bû, tenê erd bû tiştek din nebû ne dar ne av ne jiyan. Yanî mirov dikare bêje lawir jî zêde nedikarin vê herêmê de jiyan bikin. Lê ji ber ev gel gelekî hilberîner e, gelekî bi xwe dixwe diafirîne û bi felsefeyên rêbertî mesela xwe zindî û mesela dane jiyan kirin. Bi vê yekê re mesela karîne jiyan li vir bidin avakirin. Ê bêguman mesela ev tengasiyê wisa çêdikin aliyê derûnî de bandorê gelê wargehê dike. Mênayê xwendevanên zanîngehê astengî nahêlin bixwînin. Dema ku mesela li vir derdûstanên xwe diqetînin wisa dimînin armancekî aliyê xwendinê de nînin ji bo xwendevanan. Aliyê nasnameyê de ê tu li ku derê jiyan dikî tu çawa bî her mirovekî li ser vê cîhanê Yanî divê xwedî nasnameyekê be, divê xwedî nasnameya wî ku xwe bide pê îfadekirin, bizane ew kes ji ku derê ye, li çawa jiyan dike. Lê wek gelê wargehê ev jî ji me re zêde dîtine. Heta niha jî ev du salan bi ti şêweyê nehêlane mesela ev nasname were çêkirin. Ê aliyê derûnî de bandora xwe li wargehê dike, bêguman kî be ew ê bandora xwe bike, lê milê wê din ji ber ku me got xwedî îrade ye ev gel û xwedî mesela hêzek e, Ê ji ber vê yekê jî tu bêjî wisa bandoreke ku bi dest ji xetê berde, bi nexwaze li vir jiyan bike, Bixwaze dest ji mesela vê dozê berde tiştek wisa tune ye. Li rexa wê li rexmê van hemû kêmasiyan jî taybet dixwazin mesela bi yekbûna xwe, bi rêxistinbûyîna xwe, bi aliyê xwe bi xwe bi xwe rêvebirina xwe vê yekê moralê xwe zêdetir dikin. Yanî wisa dema em temaşeyê û nîqaşê di nava gel de jî bikin, yanî dibêje çi dibe bila bibe. Ji ber ku gelekî wisa ne li hemberî tu êrişa serî netewandiye, ê bêguman tiştê wisa jî serî natewêne. Bi vê yekê jî îradeya xwe teslîm nake. Bi vê yekê jî hinek tiştan ji dewletê re tavîz nadin. Ê ev dibe sedema ku moralê wê zêdetir dibe. Çiqa bandorê nerênî jî dike ama milê wê zêdetirê xwe ev gel hîn xwe birêxistin dike û kîna wê ya li hemberî desthilatdariyê zêdetir dibe. Ê ev kîn mesela eger mirov bizivirîne aliyê wê rêxistinê bi rastî jî tu hêz nikare wê gelê têk bibe. Ev jî eyn û rewşek wisa dijiyan dikin. Ji ber mesela kêza xwe, kîna xwe zivirin da aliyê mesela xwe rêxistinkirinê yanî ev yekbûna wargehê zêdetir dike. Dema ku tiştekî li wargehê de diqewime, dema ku êrişek li ser wargehê tê dibe, hemû gel bi yek dengê, bi yek rengê, bi yek deqeyê de Mesela di wî derê amade dibêje ku geleke rêxistinkirî ye. Ê bêguman yanî tengasî tên jiyan kirin. Alî tenduristî de em jiyan dikin, nexweşên me hene, nikarin derbas dibin. Me got tenê rêyek ma ye, ew rê jî mesela sorun dertêxin niha ew jî pirsgirêk e. Eceba mesela nexweşên me çi bin, acil em ê çi lê bikin. Ev jî mesela bandorekê wê heye aliyên nerênî de. Lê mirov ji bo vê hewldan bike û yekbûna xwe çê bike ez dibêjim wê tiştek nebe ku mirov bikaribe mesela ser neyxe. Belê hevalên te em dixwazin vê pirsê jî ji we bikin yanî rixmî van polîtîkayên hikûmeta Iraqê û taybetî PDK'ê li ser wargeha Mexmûrê Neteweyên Yekbûyî bêdengiya xwe diparêze û rixmî vê jî tiştekî ji bo wargehê nake. Hûn vê bêdengiya Neteweyên Yekbûyî çawa dinirxînin? Bi rastî jî wisa ji beriya du salan jî wisa rewşekê di vê aliyê de hikûmeta Iraqê ser wargehê xwestin li dora wargehê dorpêç bikin, li dora wargehê sîm danin, bi kuleyan vedin. Weke gelê wargehê me vê yekê qebûl nekir. Bi rojan wisa çalakiyên me li hemberî hikûmetê çêbû, nerazîbûna gel çêbû. Berxwedanekî pir mezin ji aliyê gelê wargehê ve hate dayîn û heta gihişte encamekê erênî mirov dikare wisa binirxîne. Yanî li serî tewandinekê taybet di aliyê gelê wargehê de li hemberî vê hikûmetê çênebû. Li wê demê de jî em mirov dikare wisa bêje Neteweyên Yekbûyî bêdengiyekê xwe diparastin, hîç tiştekê nedigotin. Tenê carekê wisa wek serdanekê çêbû, ew jî wisa tu aliyek din de mirov bêje wisa bandorekê zêdetir ser wargehê wisa ser ji bo pêdewîstiyên wargehê wisa tiştekê çênebû. Ev ji salên 2014 bi demê hatina DAIŞ'ê girtina wargehê heta roja me îro weke Neteweyên Yekbûyî bi rastî jî erk û berpirsyartiyên xwe yên ku li hemberî gelekî penaber, gelekî ku bi penaberiyên siyasî hatine bi rastî jî narakin. Nizanim weke destkêşandinekê xwe taybet li ser vê wargehê çêkirine. Destê xwe li ser wargehê dane kêşandin. Ji ber vê jî em niha dibînin çi kîjan dewlet tê dixwaze polîtîkayekê dixwaze êrişekê li ser wargehê bide pêkanîn. Ev çi êrişên hewayî dibe, ev çi êrişên bejahî dibe dixwazin dûra wargehê bigirin, çi aliyên mesela îdareya wargehê de be, aliyê perwerde û ziman û taybet aliyê mesela nasnameyan de, aliyên mesela pêdivîstiyên wan ê jiyanan, ezraqan tiştê wisan de Rastî jî wek hikûmet, wek neteweyên yekbûyî û wek hikûmet yanî gelek gelek mesela kêm bûne û taybet aliyê neteweyê yekbûyî de her tim bêdeng bûne. Ê di rewşek wisa de taybet divê ku gelê wargehê mesela di bin sêwana neteweyên yekbûyî de mesela bûn. Heta wê demê jî wisa bû. Ev salên dawê de rastî jî bêdengiyekî xwe wisa dane çêkirin ku êdî ev gel wisa dizanin ku ji bin destê mesela neteweyên yekbûyî de hatiye kêşandin. Yanî gelekî ku di halê xwe de hatiye hiştin. Gelekî ku mesela di rewşa wê, rewşa xwe ya heyî de hatiye hiştin. Ê bêguman mesela em dibînîn rewş ji ber re hemû tiştên ku li ser wargehê tên meşandin, ji hemû rewş nêzîkatiyên ku li ser gelê wargehê tên meşandin hemû rewşên siyasî ne. Hemû rewşên mesela aliyê gelê kurd ve ve girêdayî ye. Em jî mesela ji vê yekê mesela bandor dibin û mesela di vê halê xwe de tê tiriştin. Taybet Netewên Yekbûyî ji wê demê heya roja me îro. Ziyaretek jî be, serdanek jî be, daîreyên xwe jî di nava wargehê de destpêkê hebûn, daîreyên wan hebû, hemû di bin berpirsyartiya wan de bû. Mesela tiştekî ser wargehê hatibû çêkirin, dîrekt ew bi wê ve, bi wê karê ve radibûn. Lê niha tiştekî wisa tenê hîç nehatine kirin û rojek jî mesela weke gelê wargehê dosyeyên ku diçe ber destê wan, daxwazên jî gelê wargehê çi de gel wan hîç bi vê karê re ranabin û rewşa wê ya xwe ve dihêle. Yani wisa diçe. Belê di vê pêvajoyê de rola dewleta Tirkiye di çi astê de ye? Mom dikare bêje hemû zextên ku ew li ser hem hikûmeta Iraqê hem jî hevkariya wê ya li gel PDK'ê re mom dikare bêje ev hemû polîtîka li ser wargehê tên meşandin. Bêguman, bêguman wisa ye. Ji ber niha em gelên Bakur, em ji Bakurê Kurdistanê hatin, roja me ya îro jî wisa ye. Yanî bi kampên din jî ev rewş di hinek dihatin jiyankirin. Bes ambargoyên êdî xwarinedayîna gelekî tu ku derê dinyayê de biçî, tu ku derê cîhanê temaşe bikî geleke penaber tu xwarinê ser wê qat nakî. Lê ev wargeh vê jî jiyan kiriye. Yanî tiştê ku li dijî mirovahiyê ev wargeh jiyan kiriye. Dijî ku civak jiyan bike ev wargeh jiyan bike. Gelekî penaber in, zarok nav de ne, sivîl in, hemû dayik û bavên bi temen in. Lê bi xwarinê xwestine îradeya wargehê bişkîne. Ê nizanin ku ev wargeh bi rastî jî xwarin jî neyê ji wargehê re îradeya wê nikare. Ji ber ku mirov bi îradeyê dikare jiyan bike. Ev rastiyek e yanî. Mesela di wê demê de jî kampên din de jî êrişên hewayî çêdibûn ji aliyê dewleta Tirk ve. Dewleta Tirk bi kîlometran teyareyên xwe danîn li wargehê daxistin. Yanî bi rêya QDP û hevgirtina wê ya bi QDP re mala Barzan re dîsa jî êriş li ser gundiyan de pêk anî. Mesela dîsa wê demê de gundî şehîd dixistin. Ê heta niha jî ew mesela têkiliyên ku taybet ji bo wargehê hîn berdewam e. Bi her hevdîtina ku bi dewleta Tirk, bi hikûmeta Iraq û milê wê taybet li hikûmeta Herêma Kurdistanê re dike, Yanî yekem em dibêjin xalê wê sereke li ser rêxistinê bazar dike û yê milê wê din Mexmûr e. Her tim her hevdîtinekê de bêguman nîqaşa wan li ser Mexmûrê heye. Yanî ev jî zext dide çêkirin. Her roj carek ku hatine hevdîtin kirine şêweyek din êriş li ser wargehê hatiye pêkanîn. Ev çi di aliyê rêgirtinê de be, ev çi di aliyê oçaxan de dibe, ev çi di aliyê Bêguman ji xwe yên mesela aliyê wê keşfê de wargeh her tim di bin keşfan de ye, her tim keşf li ser wargehê digere. Ev hemû mesela bi dewlet zextên ku dewlet li Iraqê û li QDP'ê dike û yekgirtina QDP'ê, QDP jî li ser wargehê û demê niha dawiyê de jî Iraq li ser wargehê de pêk anîn. Yanî hemû bi dewleta Tirk ve girêdaye. Armanca dewleta Tirk ya yekem belavkirina wargehê ye. Li ser wargehê bazar bi Iraqê re dikin, li ser wargehê bazar bi hikûmeta herêmê re dikin. Dibêje eger hûn kampa Mexmûrê bilav nekin ez ê wisa bikim, ez ê av qebet bikim. Me dît yanî bi ji berê du salan dema ku xwestin dûra wargehê pisîn bikin, açik digotin, digot dewleta Tirk dibêje ez av ser we qebet bikim eger hûn wisa li wargehê re kin, eger hûn wisa kampa Mexmûr nekin. Yanî wisa bazarekê bêhempa li ser wargehê ji aliyê her sê beşan ve tê pêkanîn. Belê li dijî van polîtîka û kiryarên her sê dewletan mirov dikare bêje berxwedanî û sekna wargehê çawa ne yanî şêniyên wargehê xwedî çi helwestê ne? Rastî jî wisa yanî ev demek wisa dirêj e şeş sal e wisa rêyekê misal ambargoyekê wisa kapsam li ser wargehê tê meşandin. Me dît yanî deriyekî qepe dikin û wargeh ji ber ku gelekî afirêner e gelekî diafirîne tu caran mesela Xwe muhtacî tu cihê tu dewleta nekirine. Li cihekê de mesela rê li ber wê digire gelê Kurd rê nê wek gelê wargehê taybet rêyekî didin ji xwe re mesela digerin dibînin. Yanî me vê dît çawa ku mesela rêya Hewlêr qepat kirin diyalogên ji ber ku gelekî wisa bi rêxistinkirî diyalogên xwe yên bi derdor re bi gelên herêmê re mesela çê dikin. Çawa ku rêya Hewlêr hat xebatkirin, mesela gelê Kurd direkt ji bo debara xwe jiyanî, ji bo mesela tenduristî berê xwe dan mesela bajarên Iraqê. Mesela heya niha jî bi rastî jî bi demeke kurt de jî gelê wargehê diçe bajarê Iraqê lê danûstandinê wê, naskirina gelê wê derê zêde zêde çêbûye û dostaniyekî zêde mesela bi gelên wê herêmê re, vê herêma Iraqê re çêbûne. Mesela ev jî wisa dide diyarkirin ku bi rastî jî eger Tu bi rêxistinkî bî eger tu li gorî ehlaq û polîtîkayekî mesela civakî biçî tu dikarî mesela her şêwe jiyana xwe bidî berdewamkirin. Ê di hundir de jî ev yek girtinek heye. Di hundir de jî mesela ser xeta rêbertiya ku civaka ku dixwaze bide avakirin, civaka ehlaqî polîtîk mesela felsefeya ku hatiye danîn di wargehê de li ser vê yekê yekgirtina wargehê û mesela bi hevdûrebûyîna wan ya yek bi dengekî gelê wargehê bi yek deng e. Yanî mesela kesek diçe dikare li ser navê wargehê hemû gotinan bike ji ber ku yek dengê wê kesê ew e yê wargehê ye. Yanî mesela rêveberiyên me eyn wisa, dîplomasiya me eyn wisa. Yanî hemû yek îrade ji nava gel derdikeve û yekgirtina gelê wargehê xwedî derketina îradeya xwe bi rastî jî asta herî xurt de ye. Nimûneyên vê gelê mirov nikare tu cîhanê bibîne wekî civaka Mexmûr. Yanî ji ber ku eger civakê hîn din be wê zîde bila bin jiyan kiriba, wê zîde her yekê biçûba cihekê. Wê xwe li ber van ewqas tengasiyan, ewqas jiyana zor û zehmet, ewqas rêgirtiyan, ewqas ambargoyan nedigirtiba. Bi taybet mesela wek coğrafya wargehê me got ê coğrafyayeke pir mesela hişk e û germ e. Lê rexmê wê berxwedan û jî berxwedana bi rûmet ser her tiştê re dîtine. Yanî gotine Çawa jî be mirin jî di vê rêyê de hebe, em ê berxwedana xwe bi dewam bikin ji ber armanc ne tenê jiyana xwe ya kesî ya wargehê de zirin. Her kesî di wargehê de ne armanca xwe ne di tenê dikin jiyana xwe. Armanca wan ji bo serkeftinekê ji bo gelê Kurd giştî û ji bo xaka Kurdistanê armancek wisa heye û bi taybet li ser vê felsefe Rêbertî em dikarin bêjin wisa yekgirtin û mesela bi hevrebûna gelê wargehê di asta herî jor de ye. Belê hevalên de em ber bi dawiya bernama xwe ve hatin. Di dawiyê de bangawaziyekê te hebe yan jî gotinekê te hebe? Yanî wek bangawazî mirov dikare wisa bi nav bike. Wek wargeh çawa ku mesela di hemû deman de li ku de êrişek çêbibe weke wargeh xwedî derketinek çêdibe, êrişên li ser mesela parçeyên Kurdistanê ku çêbûne wek wargeh xwedî derketinek çêbûne ji vir Mesela çûyîna wan deran ji bo wê gelê şerkirin çêbûye. Yanî her şêweyî mirov dikare bêje ev wargeh xwedî li her cihê derketiye û li her cihê ku êşekê hatibe jiyankirin wargeh weke êşa xwe dîtiye û jiyan kiriye bi vê yekê re rabûye. Mesela weke gelên Kurdistanî bi taybet gelên Mesela Rojhilata Navê taybet ên Kurd yanî divê weke ji bo vê mesela ambargo li ser wargehê, ji bo vê êrişên zextên ku li ser wargehê tên pêkanîn divê bi rastî jî dengê gelê Kurd derbikeve. Ji bo mesela ji ber vê yekê jî em hêvî dikin ku bi taybet gelê Kurd xwedî mesela wargehê derbikeve zextên li ser wargehê jî Mesela nerazîbûna xwe ji bo vê yekê bide diyarkirin ji ber ku rastî jî wargeh bi vê yekê mesela heq dike ku yanî mafekî wê heye ku vê yekê ji gelê Kurd bixwaze ji ber ku hemû jiyana xwe li gorî ji bo gelê Kurd mesela jiyan kirine. Milê din mesela hikûmet yanî Armanca hikûmetê wê çênebe ji ber îrade me got îradeya wê heye. Yanî bangawaziya me ji hikûmeta Iraqê bi taybet yanî bila nekevin di bin xizmeta dewleta Tirkiye de ji ber em dizanîn armanca dewleta Tirkiye çi ye. Çawa ku wekî wargeh weke mêvanê xwe qebûl kirine divê li ser dîsa wê yekê li ser wê xetê vê mêvantiya mêvanperweriya xwe bipe bidin berdewamkirin û zext zêdetir li ser wargehê çênebe bi taybet ji bo Netewên Yekbûyî heya niha jî mesela em di bin sêwana wan de ne, divê bi erk û berpirsyartiyên xwe li hemberî wargehê derkevitin. Bi her dawî min dixwast ez van bêjim. Belê em spas dikin ji bo ku hûn beşdarî bernameyê. Belê guhdarên hêja, me di vê bernameya xwe de polîtîkayên dorpêçê yên ku ji aliyê hikûmeta Iraqê ve her wiha hikûmeta PDK'ê ve li ser wargeha Mexmûrê tê meşandin bi mêvana xwe re nirxand. Mêvanê bernameya me yê îro Hevseroka Dîwana Meclisa Gel a Wargeha Mexmûrê Nûdem Yaman bû. Em bi vî awayî gihiştin dawiya bernameya Rojeva Mexmûr, bimînin di nava xêr û xweşiyê de dem baş. Rojeva Mexmûrê.